Ahmet Kaya, Serokê Partiya Însan û Azadiyê li Diyarbekirê digel me ye. Kak Ehmed, êvara te baş be. Di çarçovê seredana Êvar baş, merheba ji we re kek Hekar. Zor spas. Di çarçovê seredana Kortolmoş bo Diyarbekirê û civînê nû û daxuaniyê nû gel û serinca te. Belê. Yanî bi rastî jî hem ji alî sembolîk ve ziyaretekî muhîm û girîng e, hem jî ji alî naveroka xwe de jî. Hawê ku hûn dizanin pêvajokî dimeşe û zemanekî dirêj e jî ji bo ku gehfên ewha em bêjin ku gel hêvî dike nayênê avêtinê, di serê gel de hinekî ewk hebû, alozî hebû. Ev ziyaret ez bawer im ji bo nîşandana cidiyeta pêvajoyê re ji teref hikûmetê de jî ewekî baş bû, peyamekî baş bû. Hatina Nûman Kurtulmuş Diyarbekirê, ziyaretiya wî, çûndina wî ya em bêjin şaredariya bajarê mezin, têkilatiya wî bi evê dina re, bi sivîl, civakê sivîl re. Evana tev wateya wî watekî girîng e. Nûman Kurtulmuş bi xwe jî hem ji bo serokê parlamentê parlamentoya Tirkiyê hem jî di maziyê wî de jî bi rastî ji halî em bêjin gelenega ku yanî ewa ku Hikûmet, serokkomar jî jê tê bi hev û dûra jî ewekî wan heye, mazîkî wan heye, pêşerojekî wan heye. Ew ji wî halî de jî girîng e. Nûman Kurtulmuş hem di ji berê de hem di ana de aktorekî ku meriv wî bigire cidiyetê ye. Pêştir ez bawer im ew berdevkê Serkomariya Tirkiyê jî bû birêz Kurtulmuş. Berhal Kayik Ehmed, Kurtulmuş hêma bi hind peyvan kir, hind destewajan kir. Behsê Sykes-Picot kir, behsê emperyalîstê kir, behsê dabeşkirina deverê kir, behsê heta Îsraîlê jî kir weke Zayûnî bi nav kir. Kewata mirov çawa gel û helsangandinê bo vê yekê bike? Niha ji serî de jî bi we re jî bernameyê ku me çêkirin di cihê cuda cuda de jî min nirxandin kî vî ser pêvajoyê kir. Min got ev pêvajo gehfê ku ji teref Tirkiyê de bi destê Dewlet Bahçelî bi devê wî dest pê kir û hê jî li piştgiriya wî dike. Şexsiyetekî wek Bahçelî ku hê jî piştgiriya wî dike û temamî însan jî li gotinê wî pir dîqet dikin, bala wan dikişîne di viya de. Sedema wî mişterî de bi vî hawayê da nirxandinê. Min got kî ev pêvajo ji bo şert û mercê derve pir tesîra wan û bandora wan li ser herêmê û bi taybet li ser Tirkiyê çêbû, loma ev pêvajo hate rewjevê. Ev peymanê ku Peyamê ku lêbûrîne ev peyamê ku ji teref Kurtulmuş de li ewê hatine rojevê li Diyarbekirê hatin ziman evana jî teyîda wî ne. Yanî behsa Sykes-Picotê hawê ku got behsa serencamê ku anha li ewê çêdibin li heremê çêdibin û ez ta bêjim asta Sûriyê pêvajoya ewê Îsraîl û Filîstînê geşedanê ku no çêbûn evana tev wextê ku hanî ziman da nîşandanê Ku ev pêvajo girêdana wî bi van şert û mercên der û dora Tirkiyê ve heye, ji bo wî jî di pêva girêdayî jî tişt got. Got divê çek werin berdan, êdî bêdeng bibin û divê ku em vî carê jî serkeftî bibin di vî pêvajoyê de. Yanî hawê ku got Siûda me bi xeyn ji vîya re tune, tercîhekî me ye tune, dinê tune ye. Ev tercîh ji me re tercîhekî mecbûrî ye. Yanî bîye êdî bî derûre, zerûrî ye. Ji ber wî jî vana tev girîng bûn yani. Belê. Helbete weke te gotî tu rewş bi vî awayî ye. Kewata Kak Ehmed tu ji rewşê ji nêzîk ve dişopînî. Aliyekê siyasî yê peywendîdar î. Endî tu dibînî gelo rewşê guhartinên deverê gelo Tirkiye mecbûr kiriye ku hewla çareseriya pirsa Kurdan bide bi vî awayî tev bigere yan Tirkiye di nav xwe de geşkeve qenaetê êdî bi zorê, bi şer, bi agir ev pirse nayete qetandin. Gerek e bi awayekî din teamulê digel da bike. Bi rastî yanî ji teref xwe da jî, ji hundir da jî ev fikir, ev raman êdî diyar bû. Yanî ji teref rewşenbîrê Tirkiyê da, ji teref siyaset, yê ku dikeve muxalefetê di siyasetê da, sereke carekî dibêje kî divê pirsgirêka Kurd hel bibe. Pirsgirêka Kurd heta çareser nebe, pirsgirêka aboriyê divê çareser nabe ya em bêjin ku bi girêdayê bi karê derve ne, wezareta derva, Û têkilatiyê wî yê bi însanê dina re, bi têkilat bi civakê dina re, bi dewletê dina re çê nabe. Evane tev nirxandinê ku wextê muxalefet diaxife tîne ziman. Wextê tênî îqtîdarê ji bîr ve dikin. Lê belê îqtîdar jî îro kete ferqê, sebebê astengiyê nava Tirkiyê jî û evê dervayê Tirkiyê jî sedemê sereke yek jê Tirkiye ye. Ev yek. Geşedanê derva min got bandora wî yekem e li ser viya, cara yekem ev e, ya didoya jî. A hikûmeta AK Partiyê û Tifaqa Cumhur êdî viya baş dizane. Ji bo ku carkî dina jî li ser desthilatdariyê bisekine, carkî. Alî dina jî di hilbijartina de bi ser keve divê reformekî baş bike. Yanî yê ku AK Partiyê hetanî anha li ser desthilatdariyê da sekinandin reformîst terefê wî bûn. AK Partiyê gelek reformê ku em bêjin li gor şert û mercê Tirkiyê gefê pêş ve dihatin dihesibandinê avêt bû di maziyê xwe de. Ji vir wê de jî êdî statuko Yanî muhafezakirina vî statûya hanê, vî halê hanê, vî weziyeta hanê êdî hem ne mumkin e hem jî li ser vî astê bimeşe carkî dina îhtîmala îqtîdarê jî jê re namîne. Ji ber wî hikûmet û Cumhur Tifaqî, Tifaqa Cumhur dixwaze di ser pêvajoya hanê re û di ser pirsgirêka çareserkirina pirsgirêka Kurd de terefekî xwe yê ku ji berê de dihaniya holê dîsa derxe holê ew terefê xwe yê reformîst daha siyasetekî berfireh û Kurda de jî tê de bike hempar. Belê ger em behsê bêguman bandoriya derve bikin weke te gotî şertê yekemê vê vê prosesê ye. Teamulkirin serederiyên hikûmeta Tirkiyê digel Sûriyê, digel Hesedê tevlîbûnayê di nava hikûmeta Sûriyê de tu zanî bandoriya Enqere li ser Şamê çi qas heye li vê dawiyê civîneke ewlehiya berfireh jî navbeyna wan birêve çûbûn. Kewate li di vî çarçovî de gelo wê çawa serederî bê kirin? Belê, yanî niha bi rastî jî hawê ku hûn zanin mesela we pir baş dizanin wextê ku herba cara yekem a Kurfezê çêbû ku em bêjin Seddam têk çû esna di pey re jî a yekem de di pey re Seddam nêzê di pey wî herbê re di pey wî cengê re 16 17 sala Dîsa desthilatdar bû. Li serê Iraqê sekinandî bû. Di sala 2008 de ez bawer im îdama wî çêbû. Ji bo gewrandina hinkî şert û mercê ku alozî wextê di nava welatekî de çêbin wekî ku em bêjin aniha li Sûriyê ne. Ev hikûmetê ku ji no para ve ava dikin pey ku wî dîktatorê dişeyînin ew ê li wê derê. Ji bo ku hikûmetekî nû ava bikin jî hinekî zeman didin pêşiya xwe hêzê mezin. Ez bawer im di pêşerojê de Hikûmeta Colanî û filan û bêvan vana nemayînde ne. Vana di pêvajoya anê de ji bo derbasokekî ne yanî heta derbas bibin. Ji bo wî jî bandora hikûmeta Tirkiye ku li ser Colanî heye rast e, ew ya zî zeman zeman dibe astengî ji bo Kurda re beşdariya wan û têkilatiya wan a di em bêjin erka no da filan. Lê belê bi tevayî ez di paşî de evî encamê hêvî dikim û dibînim wê di paşî de Li Sûriyê ya wê em bêjin statûkî federatîf ya ozerk yan jî bi statûkî ku tê de Kurd hem di nava artêşê de hem di nava parlamenê de hem jî di nava erkê dina de pir zêde xurt be wê tê de çêbibe. Lewra êdî Kurd ew ê ku wan asta wan a ku hatiye li wê derê di biniya viya re ne mimkin e qebûl bikin. Yanî şert û mercê dinyayê û herêmê jî têkilatiyê ku aniha hatine danînê jî ji vana re Di dervayê viya tişkî de misaade nakin. Kewata yek ji pirsên sereke pirsgirêkên Rojhilata Navîn qaziya Filistînê Kurd in. Pirsa çaresernekirinina pirsa Kurdan e. Kewata bi awayekî giştî heke em behsê pirsa Kurdan bikin di çarçoveyê şert û mercên niha van guhartinên heye. Kak Ehmed, yanî tu nabînî gelo êdî pirsa Kurdan gehişke astekê, pêwîst e welatên serdestên deverê bi awayekî serdem, aştiyane tev bigerin nêzîk bibin. Êdî tu nabînî ew geşna qenaetekê bi darê zorê ev pirse qet nayê te yeklayîkirin? Gihîştinê, gihîştinê ez viya dibêjim van tiştê ku li van çend salê paşîn de çêbûn, mesela êrîşê Îsraîlê ku li ser Hîzbullah, em bêjin li ser Îranê, evana tev pê girêdaniya wî bi vî çareserkirina pirsgirêka hem Kurdan hem jî ya Filîstînê û Îsraîlê li gora xwe, tabî li gora xwe, hesabê wî bûn. Di beriya wî de hinkî pencê ku gere pişkiyan dana şikestin, hinkî hêzê ku gere derketana dervayê vî hesabê ewana derxistin dervayê wî. Em bêjin polîtîkaya Îranê ya li ser Orta Doğuyê hûn dizanin bandorekî mezin çêdikir. Dewleta ku en pir bandora wî li ser Rojhelata Navîn li ser em bêjin Sûriyê filan hebû, Îran bû cara yekem. Ewana tev şikandin vana tev amadetiya ew tiştê ku hûn dibêjin dîtin bû. Ji bo wî re van amadetiya hatin kirinê hêdî hêdî ber bi encamê diçin. Ji bo wî re jî Tirkiye jî viya dibîne. Tirkiye jî naxwaze Kurda bi temayî ji xwe dûr bixe û di derheqê Kurda de polîtîka. Polîtîkayê ku sed sal e dimeşîne li ser wî dom bike, di ser asta şer û lêdan û pevçûnê de bimeşîne, bi şekilkî aşiyane lê belê aşîtiyane lê ewk jî dixwaze. Dixwaze li gor wî be jî. Yanî hesabê ku dike dibêje bira di zefta min de bin kurd pir nigê xwe jî dirêj nekin. Herê em çareserî bikin lê çaresarî jî bira di gor dilê min be. Lê belê viya siyaset e. Hesab û kîtab herî kî ji xwe re dikin. Kî bi hêz be, kî bi fikir be, kî bi raman be, kî zanîn be, dostê wî yê derve ê kî pir bin, ew ê hesabê wan daha pir bi cî bê. Belê birêz Ehmed Kaya, Serokê Partiya Însan û Azadiyê li Diyarbekirê li gel min bû. Gelê spas kek Ehmed, êvareke xweş. Spas xweş, silav û rêz.